Destpêka nivîsandinê rastî min bi erebî dinivîsand. Ez hîna li Darülmuallimîn bûm li Hesekê sala 59 û 60 ez çûm Darülmuallimîn min kafa aslan dem çûm Darül. Bi rastî min li Darülmuallimîn dinivîsand bi erebî û min mecelak jî li Darülmuallimîn derdixist bi emrê mudîr yanî navê min kiribû El Qelem xame. Kurdî dibe xame bes bi erebî min nivîsand Mecellet El Qelem li Darülmuallimîna Hesekê yekemîn car aslan Darülmuallimîn ewwel ez ewwel dewre me min derdixist û muderrisê Darülmuallimîn û muwecihê wa li min hişmat mabûn çawa kafa min re yê û ez însankî Kurd im û ez karim mecelakê derxim. Tev ku em pênc tenê Kurd bûn. Darülmuallimîn em pênc tenê Kurd bûn ê de hemû Dêrî, Meyadînî û Ebû Kemalî bûn. Yekî ji wan nikarîbû meqalekê xweşik binivîse ji me re. Me meqal dinivîsand bi helbest bi erebî dinivîsandin. Me hinkî yekcara bi kurdî dixwend xwendin tenê. Heta sala 1982 wa teqaet standibû ji muallimtiyê. Bê mêvankî min ji Ermînya hat navî Profesor Celîlê Celîl. Xortekî profesorkî Kurdê Yezîdî hat Qamişlo û hat bêtir mêvanê min bû. Hatibû taybetî li folklorê Kurdî digeriya. Min gelek stranvan jêr anîn, min gelek pîr jêr anîn, min bir mala pîra stranê ber destara jêr gotin, zilama stranê ber paleyê jêr gotin. Min gelekî ez pêr westiyam, me hûnî bike ez pêr mam, min pîkava xwe ew digerand, min ew bir gundê Yezîdiya baş folklor da hev û dawî piştî çap kir ji min re diyarî kir. Ji sala 1982 siyam dest pê kir. Min nih dest bi nivîsandina zimanê Kurdî kir. Me ez min baş guh da xwe. Min baş ez heta ez min dipirsî, min fedî nedikir. Ji ê xwe ji ê ji min zanatir ê ku berî min bi Kurdî dinivîsandin min ji wan dipirsî. Bi vî rengî min destpêkê bi çîrokên Kurdî ê folklorî ê ku min ji civata bihîstibûn, min rabû min pirtûkek derxist û min li Şamê jî çap kir. Hevalekî ji min li Şamê çap kir. Ez bawer im belkî pêş emin jî kir, emin çîrokên folklorî bûn a ku bi navê kirî Gula Civatê û suretên folklorî li ser in qebûl kirin. Muhim 1000 nusxe ji min çap kir. Wê çaxê Pere jî gelek bû. Û ez hinkî ez wek dibêjim ereb dibê eşeceî pirtûkek min derket bi kurdî bi tîpa latînî îca min dest pê kir. Ji 83 çara de min dest pê kiribû lê çapkirina pirtûkê di not û tişkî de bû.